Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ango Şoreşa 19 Tîrmehê ku di 2012 de li Kobanê dest pê kir û li tevahiya cîhanê hate belavkirin, bi pêşengiya jinên Kurd ev şoreş hat destpêkirin ku jinên Kurd li vê derê pêşengî ji vê şoreşê kirin û di hemû qadên jiyanê di cihê xwe girtin, di qada leşkerî de, siyasî de, çandî de û her wekî din jî jinên Kurd pêşengî ji vê şoreşê kirin. Îro ro 14 sal derbas kirin, ket sala xwe ya pazdemîn de ev şoreş hatiye lidarxistin. Helbet ne tenê di nava van 14 salên derbasbûyî de jinan li ber xwe da, beriya wêna jî di beriya 2012 jî jinên Rojavayê Kurdistanê, jinên Kurd bi taybet li ber xwe didan ji bo ku bigên mafê xwe û di nava vê şoreşê de jî berxwedana xwe ranawestandin. Ev tekoşîn û berxwedanî heya kêliya niha jî berdewam dike û bi taybet piştî geşedanên li Sûriyê êdî tekoşîn veguherî tekoşîneke hîn dijwartir ango hîn bêtir bi israreke mezintir ev jinên Rojavayê Kurdistanê tev digerin ku îro ro hemû jinên Sûriyê, hemû pêkhateyên Sûriyê li dora xwe kom kirine û bi hevdû re li ber xwe didin ji bo ku mafê xwe yê jiyanê bi dest bixînin. Temaşevanên me bi vê munasebetê em ê şevbihêrkekê bi jinên pêşeng yên ku cihê xwe di nava vê şoreşê de girtin û pêşengî ji vê şoreşê re kirin. Em ê wekî şevbihêrkekê demekê bi war û derbas bikin. Em ê hîn bîranînên wê şoreşê ango wê demê bi hev re careke din zindî bikin û her wekî din jî em ê di pêvajoya niha de Erka ku dikeve li ser milê hemû jinan de çi ye? Em ê ji van jinan bi hev re guhdar bikin û binasin. Bi me re bin, em bi hev re li van jinên têkoşer û berxwedêr guhdar bikin bê çi ji me re dibêjin. Em ji niha de bi hêvî in ku hûn demeke xweş bi me re derbas bikin. Em ji bo we jî dibêjin hûn bi xêrê hatin, şeva we xweş be. Gelek spas. Ji xwe di serî de li gel me Yusra Ilyas heye, Rêveberiya Hîlala Zêrîn a bajarê Hesekê tu bi xêrê hatî. Rêzdar Delal El Haşimî jî mamosteya zimanê Kurdî rêveberiya di sezekê de tu jî bi xêrê hatî. Gelek spas ji bo te. Her wekî din jî hevala me Sorgul Şêxo nûçegihana jin hat tu jî bi xêrê bû mêvan. Gelek spas. Ca Şahîn em cem te dest pê bikin. Ez nabêjim Yusra ji ber ku her kes te bi Ca Şahîn nas dike. Em ji vê pirsê di cem te de dest pê bikin. Niha me beriya bernameyê jî ji xwe hinekî bi hevdû re nîqaş kiribû ku Armanca vê bernameyê çi ye? Em hinekî di behsa bîranînên şoreşê bikin. Tiştên ku di destpêka 2010 û 11 esas beriya 2012 ku li Rojavayê Kurdistanê em bêjin ji 2012 de êdî hate nasîn şoreş dest pê kir. Lê beriya wêna jî helbet kar û xebat hebû, tekoşînekî bê hempa hebû. Em hinekî wan kêliyan bi bîr bixînin careke din. Em zindî bikin careke din ji bo ku temaşevan jî Wan kêliyan bi were careke din him binasin û him jî bê bîra wan. Bê bîra wan. Berî gişî em silavê xwe ji hemû miletê Kurd re dişînin. Miletê kar û xebat dameşandin heya vê kêliya anham tê dironiştî. Şoreşek dameşandin kar û xebatek bi zanebûn. Bê tirs bi rastî da me da meşandin ev qeş salê demdirêj. Bi rastî yanî em hinekî wek te got em qala berî şoreşê bikin. Berê şoreşê yanî hemû milet nas dikir kar û xebata ji bo hereka kurdî li Rojhilata Navîn tevahî dihat xebitandin. Bi taybet Yanî wê çaxê navê Rojava tune bû. Yanî me digot Kurdistana Sûrî. Me wilo nav lê dikir. Em navê Rojava piştî şoreşê nav lê hat kirin Rojava. Bi rastî yanî me wek kar û xebat çawa me dikir? Teqrîben ji ber nîzama Sûrî nîzamek pir dijwar bû. Yanî rehm li kesî nedikir. Me navê karê cebha me kar dikir. Yanî bi dizî me kar dikir. Carê carna jê bi şev me dikir û carna carna jî ji ber ji ber jin pir nedihat lêkolînkirin, nedidan dû jinê. Yanî wî çavê çûçik li jinê dinerîn. Nizanin mesele û jina Kurd wê şoreşekê li dar xi. Mesele bê em hatin girtin jî. Mesele 2009 ez ketim zindanê di zindana Sûrî ji bo ji bo kar û xebata siyasî. Yanî bi vî awayî me kar dikir. Mesela me bi dizî hevalê xwe çêdikirin. Bes wek em dibêjin em bêjin em rastiyekê yanî em biştexilin. Yanî me nizanîbû wê ev qeyse ev şoreş wilo li dar kevê û ev qeyse mesela şehîd çêbibin, ev qeyse tevger li dora me çêbe, ev qeysî mezin be, ev qeys nav û dengê roj bi navê me bib rojava û yanî ne di bala me de bû. We texmîn nedikir rojekê ji roja ev xeyalê we pêk were? Na. Mesela derna dostên me hebûn ji me re digon yanî em ê heya kengî wê vî karî bikin. Me digot yanî me digot em karê welatekî dikin. Welatekî bi hezarê sala xelkê dagir kiriye. Xelkê ji xwe re biriye. Xelk zanin qîmetê wê çi ye. Ji ber wilo vê vî şerî li ser vê axê çêdike em ê jî vê tekoşînê bikin. Hetanî em bigihên heqê xwe em welatê ev qeysa alem ji bi hezarê kîlometra tên li ser vê axê şer dikin ji berê helbetê qîmetê wê zanin. Ji ber wilo Me jî rojê ca yanî tim tim kar û xebatê kar û xebatê me mal mal me ziyaret dikir. Me ziyaret dikir me digot Kurdistan em ê Kurdistanê çêkin em ê bes me texmîn nedikir ku ev yanî şoreş çêbibe bi rastî yanî em bigihên vê astê. Ca Şahîn ez vê ji te bipirsim niha te behsa Hinek kêliyan kir esas ez dixwazim vê bizanibim ji te. Di 2010 û 11 û heya 12 de di wê demê de we kar û xebat dikir kar yanî em wê demê zarok bûn. Tiştê gotê bîra min ez wek zarokekî hema di nav dimezin bûm carekê mala jin hat avakirin û ji te yanî YXG dema hat avakirin berî bibî YPG û piştre bû qesedê ji te. Ez hinekî wan kêliyên di avakirina saziya de ez dixwazim ji te yanî bîranînê wan bipihîzim. Yanî piştî piştî şoreşê meselen 2010 û 11 dest pê kir pêwîst bû me sazî çêkirana. Ji ber ev ji ber tiştek heye divê tu rêxistin bike di riya wan saziya re Mesela jina tu komî serhev bike, tu vê rêxistinê komî serhev bike, tu vê ked û xebata ku te bi dehê sala te kiriyê berî şoreşê te ev kar û xebat giş kiriyê, gerek îca bû wext te saziyekê ava bike, tu navendê ava bike, tu vê kar û xebatê gişî ser komî hev bike. Me destpêkê tê bîra min destpêkê me mala gel ava kir. Ev 2000 û çend bû? 2000 û. Di yazda duwazda de bû. Duwazda teqrîben duwazde. Di tiştê tê bîra min duwazde bû. Duwazda havînî havîna duwazda bû. Tê bîra min carê ez tişta ji bîra dikim ta dîroka dilo ez hinekî ji bîra dikim me mala gel ava kir. Ev saziya destpêkê bû. Ev saziya destpêkê me li Til Hecer ava kir mala gel. E li Hesekê e Til Hecer me ava kir. Me got yanî ev kar û xebat jin didime şandin. Gerek em tiştekî jinê jî çêkin ku ev jina ku kar û xebatê dike ev şoreş dame şandin ev şoreşa ya wek dibêje kir tiştekî elenî gerek tiştek hebe ev kar û xebatayê komî ser hev bike. Em mala jinê vekin. Me mala jinê li miftî vekir. Tê bîra me em yanî şeş heft jin bûn. Êg me xwe komî ser hev kir. Hetanî tê bîra min me me newbet li ser digirt. Ji bo kes îşê xwe Ji tirsa xelk mesela ji ber tê nîzamek baviksalarî jiyan dike. Ti jin nayê qebûlkirin. Nîzama bi hezarê sala ser ola îslamî ava bûyî te ji qebûl nake wek. Îslama dem a radîkal ku em bêjin jin jin qebûl nake. Avakirin wek jin wek anha qebûl nake. Me saz mala jinê vekir Me parast bi meha me li ser wê her carê di doj me newbet li ser wê digirtin ji bo em wê biparêzin. Me bi vî awayî 2006 me ê Kongra Star wê çaxê erê tevgera jinê hebû bes wek muesese tune bû. Ji xwe Yekîtiya Star bû dest pê kir. Mu'temerê ewil li çiya çêbû, mu'temerê di dua me li Efrînê çêkir em sî endam bûn. Sî endam me li Efrînê çêkir û û şoreşê wek dibêje şoreşa eskerî ca dest pê kir. Beriya ku em derbasî eskerî bibin ca Şahîn em hinekî Em ê ji xwe derbasî nîqaşê di bibin jî yanî bi hevalên me din re jî ku ew jî di qada di cihê xwe digirtin. Lê ez dixwazim vê ji te bipirsim esas. Dema ku we mal ziyaret dikirin, dema ku ev sazî ava dikirin, niha te got we nobet li mala jin digirt, we mal diparast. Wekî din zehmetiyên ku hûn rastî wê dihatin. Meselen hinek mala ev di dema cebha wî de jî ev zehmetî dayikê me dîtine. Ji xwe ino mal hineka qebûl nedikirin derbasî malê wan bibin yan jî em bêjin avakirina saziyekê we çawa kir? Meselen destpêka mala jin ava bû. Ew malaya we çawa girt, çawa dan we yanî her li aliyekî hişmendiyê qebûl nedikirin yanî hişmendiyê em bêjin pergala heyî pergala sîstema hevserokatiyê û rêveberiya xweser qebûl nedikirin hişmendiya baviksalarî û li aliyekî din jî rejîma Sûriyê hilweşiya bû di nava van bajaran de. Ez wê dixwazim bipirsim esas di wê demê de saziyên ku we ava kirin we bi çi zehmetiyê ava kirin? Ji zehmetiyê zêdetir kêliyên wenî xweşî ku bi wer man heyana yanî helbet hinek kêliyên xweş di nava wan zehmetiyan de hebûn. Ew çawa ne? Ew hinekî behsa wan ji min re bike. Yanî destpêkê min ji te re got yanî kar û xebatek bûye. Mesela tevgera jinê ne ne destpêka şoreşa Rojava hebû. Ji ber berê îsana meselen tişt heye ku kokê wî tune bin şîn nabe. Ê me kokê me hebûn kok. Mesela tevgera azadiyê hebû. Jinê di nav de cê xwe digirt. Me li ser wan koka me ev saziyê xwe ava kirin. Ma çilo me astengî nedî. Ma ne ji te re bêjim me çû parast. Yanî hinek jê êg ev herekenas jî dikir li himber wê derket. Mala gel çî? Digot mala gel çî? Digot ma hela me fêm kir îca dûr piştî iqna bûn. Digot me mala gel fêm kir hela mala jinê çî? Wê çi bikin di vê ma di vê saziyê de? Yanî ez bêm çi di vê sîstema bi hezarê sala jin têr hat derbaskirin yanî pir zehmet e tu fêm bike ku cîkî te heye tu here lê gilî bike meselen. Tu xwe tê de bibîne, tu xwe tê de ava bike. Em di vê çarçovê de alim jiyan kirin. Yanî çawa mala jinê wê çê bibe û çawa wê jin meselen here li zilamekî gilî bike. Yanî hîna heta ez ter bêm heta bi jinan jî qebûl nedikir. Wa çawa em mesela em ê herin mala jinê li zilamekî gilî bikin. Ma çê dibe? Me digot çê dibe. Yanî teqrîba salekê me hetanî ev saziya mala jinê hat tefîlkirin. Heta xelkê nas kir mesela yek heqê wê hatî xwarin. Me jî bi israr em li israr em li ser disekinîn ge em em vê piskirêka hatî nav destê me ge em çareser bikin. Ji bo bawerî çê bibe. Ji bo ev miletê derdora me êk bineriva me ev sazî ava kiriye nas bike ge ev tiştekî rast e, tiştekî heqîqî hatî çêkirin ge baweriyayî pê bê Bê êşa xwe, derdê xwe, ew êş û derda ku di hundir de bi hezarê sala fedî kir derxîne. Jin çênabe biştexile, jin çênabe serê xwe rake, jin çênabe piskirêkê xwe ji dervî malbatê derxe. Êdî em giyan wê astê derkeve bê navendê piskirêkê xwe bê kes dextê lê bike, bê bitirse. Ê helbetê tişt hene hêdî hêdî me re pê tê. Hûn çawa diçûn û dihatin? Tiştekî bê te'bê em bi meşê çûn û dihatin. Di orta bajara de? Di orta bajara de em me newbet meselen her sê roja yek diçû. Me hetanî êvarî jî me vekirî dihişt. Yanî me nedigirt. Me navendê xwe a mala jinê Mala jinê me nedigirt. Û piştî îca ê meselen ê sê rojî qediya bû li mal bû, êvarî dihat newbet digirt. Evanê di biçwana wê biçwana ma sê roja diman piştî wê dihat newbet digirt, newbeta xwe jî bi ro digirt. Yanî şev û ro mala mala jinê me negirtî, me nedigirt. Heta du sala jî mala jinê wilo bû. Wilo bû. Baş e. Ca Şahîn em ê vegerin hinek kêliyên din bikûn, heyatê hinekî din jî zindî bike em vegerin cem te. E. Baş e em ê werin cem te rêzdar Delal. Di beriya di destpêka şoreşê de esas berî ku saziya sezekê were avakirin ez wek zarokekî ku di nava vê şoreşê de mezin bûme me di mala de perwerde dît. Perwerda zimanê kurdî bi dizî bû, gelekî zehmetî dihat kişandin di wê demê de. Hinekî tu wan zehmetiyan ji ber ku hûn mamoste bûn we yekser jiyan dikirin ew zehmetiyê me em şagirt bûn em zarok bûn me bi dizî xwe fêrî ziman dikir. Ji ber wêna hinekî hûn wan kêliyên zehmet û kêliyên xweş tevî wan zehmetiyan ji ber ku helbet ji wan zehmetiyan hêrsek hatiye hiştin ku heya roja îro ev tekoşîn berdewam bike. Em dixwazin li te guhdar bikin vê carê tê çi bêjî? Rast e şeva we xweş be. Ji xwe em wek SZK ji 2007 hatî damezrandin. Ew kesê ku tu dibêje me li mala dibir, ew ji xwe perspektîvê xwe wê demê di bin sîwana SZK de kar dikirin. Ji xwe rejîma Be'es wek hevala me anî ziman, her tişt qedexe bû. Em wek Kurd tune bûn li Sûriyê. Em piçkî vegerin dîrokê bê çawa di muaheda Lozanê de, çawa di Sykes Pîko de em hatin perçekirin bi zanebûn. Pêr pêre dîroka me hat qedexekirin ji me re ku em tiştekî xwe nizanibin, zimanê xwe em ji bîr bikin. Siyasetek baş hatibû meşandin bi taybet li Sûrî. Em bêjin yanî ser her çar parçeyê Kurdistanê lê bi taybet li Sûrî ji ber ku me tê de jiyan dikir em pê re mezin bûn. Ev kêliyê ku bi êş bi mer derbas bûn yanî. Wek hevala me got tiştê başî gi hebû koka me hebû. Em wek bêjin wek ziman zimanê dayikê ku heta ana em bi nav dikin ji ber ku dayikê me dapîrê me di mala de bi kurdiya resen diaxivîn. Ev bingehek bû ku hişt em li ser ava bikin rastî. Me anî ziman em wek SZK 2007 hate damezrandin. Kesê ku xwe perwerde kirin hûn biçûkanî perspektîvê xwe wê demê ji SZK dibirin. Kongra yekemîn hate lidarxistin. Êdî bi rengekî veşartî di bin sîstema rejîma Be'sê de dihate dersdayîn. Her û her em biçûk bûn, me defterê xwe vedişartin, me nehişt kes bibîne, me ji kesî re nedigot em fêrî zimanê kurdî dibûn. Ev siyaseteke cuda bû. Lê bi destpêkirina avakirina sîstema perwerdê li Rojavayê Kurdistanê êdî ew rewşeke din bû. Em bêjin wek kurd yan em wek mamosteyên kurd, wek mamosteyên jin bi taybet Xewnek me bû rastî ku em bi zimanê xwe bixwînin, em bi zimanê xwe binivîsin, em bi zimanê xwe perwerde bibin. Dema ku derfetek bi vî rengî bi şore bi hatina şoreşa nozdeh Tîrmehê êdî ev xewn û xeyalê xwe me bi dest û linga baz dida, me dixwest em wan xewnê xwe pêk bînin. Me xewn û xeyalê xwe pêk anîn yanî rast me ji refa yekê û di dua û siya dest pê kir. Em yazdeh meha duwazdeh bibûre yazdeh meha yazda 2012 derbasî dibistana bûn. Ji xwe eynî fikir sîstema yekbûyî, yek al, yek netew, yek ziman ku dihate meşandin li hemû dibistanên Sûriyê eynî li Cizîrê jî ev dihate meşandin. Bi taybet ez ji ber ku min kar û xebatê xwe li bajarê Qamişlo dikir ez karim bêtir balê bikişînim ser. Yanî çê nedibû Tu li dibistana bi kurdî bide. Rastî gelek şer yan pevçûn himber me û mamosteyên rejîmê çêbûn. Dibistan dihatin girtin, êdî em wek mamosteyên kevin li ser tiliya dihatin hejmartin. Her kesî xwe nedida ber. Tirs hebû destpêk bû, hîn ew mejiyê çê nabe, hîn mejiyê hikûmet heye, hûn ê heps heye, ev giş heye. Ew sîstema ku tirs di nava civakê de ava kiribûn êdî bandora wê bû rastî. Em ser ser tiliya dihatin hejmartin wek mamoste. Em wek mamosteyên jin rastî bi gelek mamosteyên rejîmê bi taybet zilam dihatin raserî me goşer dikirin çênabe hûn vekin çênabe digirtin mifte ji ber me vedişartin êdî me bi qifil şikenandin me dibistan vekirin rastî. Di demekê de xwe ji dibistana qut kirin, gotin em madem we wera destî xwe kirî îşê me jê tune yanî em ê bi wer ne alîkar bin. Demeke baş çend meha bi vî rengî ma. Êdî li gorî wê me hin ders me dixwendin, destpêk bû ji xwe, hê me derbasî dibistana dibû me dida. Yanî piştî nîro me distend dibû roja din me diçû dibistana ew tiştê ku me stendî me dida. Di wê demê de ji xwe em bibûn wek rêveberiya dibistana jî him me ders jî dida him her tiştê ku kar dihat xwestin di wê dibistanê de em pê radibûn. Ji xwe di wê demê de ew wek sazî nehatibûn avakirin em bi giştî sezeke bûn. Saziya zimanê kurdî di bin wî navî de me kar dikir. Em li bajarê Qamişlo şeş tax bûn û xeta gunda jî hebû. Bi giştî ez karim ji te re bêjim dibe ku 150 mamoste hebûn yan na. Ya yekê tirsa ji rejîmê û em nizanin wê çi çêbibe hebû di civakê de. Ya di dua mesela bê fon. Yanî kesekî kar bikir bê fon. Ji gelek malbatan zehmet bû yanî ew sîstema ku dewleta Sûrî bi taybet li ser Cizîrê danîbû tevî ku Cizîrê cihê herî zengîn bû lê ema miletê Cizîrê feqîr bûn rastî. Te didî gelek malbatê menî Cizîrê xeta bitrolê di ber mala war diçû êdî ew mal dev ji mala xwe diqeriyan û diçûn Şamê û Lubnanê û Beyrûtê karin dikirin ji bo zarokê xwe xwedî bikin. Ev tiştaya hebû yanî ne her kesî xwe dida ber karê ji ber ku fon tune bû ku debara xwe yî rojane pê bike. Ev 12, 13, 14 me bi vî rengî kar û xebatê xwe da meşandin. Yanî ji ber wilo hejmar jî gelekî kêm bû. Rastî em di wê qonaxê dikare bêjin mamosteyên berxwedêr, mamosteyên bi rûmet, mamosteyên xwedîked em karin di wî nav bin wî navî de wan bi nav bikin. Êdî piştî wê nîqaş çêbû mamosteyên dewletê vegeriyan êdî wek sê saetên zimanê kurdî hate qebûlkirin di hundirê dibistana de. Mamoste berî em derbasî van xala bibin ez em hinekî dixwazin van data bipirsin zêdetir ku çawa çêbû, ji çawa çêbû zêdetir di wan demên ku we derbasî mala dibû we ders didan hûn çawa meselen bûyerên ku ji bîra te neçûne çend bûyer di bala te dimane? Bûyerên ku em diçûn me dixwest em fêr bibin tiştek tune bû em ser rûnên. Gotin herkê kursiya xwe bi xwe re werîne ji bo em em dersa xwe bistînin yanî. Ya di dua tişt tune bû em ser binivîsin me ser dîwar dinivîsand. Di encamê de em fêr bibin yanî. Dinya sar bû zivistan bû yanî piranî cihekî dikan bû hîn blok bûn sar bû. Me dûr di dersê xwe distendin yanî zehmetiyê me bi vî rengî derbas bûn. Lê tevî wilo jî ji ber ku xwesteka me hebû her tişt hêsan bû li pêşiya me. Yanî ew û zehmetiyê han ji wir dibûn xweşî. Rastî jî dibûn xweşî. Yanî ew zehmetiyê ku ana ana tê bîra me ro xwestka berî sed salî ew zehmetî hebana û me bi wê bi wî rihê xweş me kar û xebatê xwe kiriba rastî. Ez ê werim cem te Sorgul. Tu ti carî di wan demên zehmetî giriyayî ji ber tiştê behsa êşa kir ez vê pirsê dest pê keşte bikim. Di wan rojên zehmetê tu ti carî giriyayî ji ber van zehmetiyan? Gelekî. Lê ji ber ku bawerî hebû min dewam dikir yanî. Ema dîsa jî tu neşikest. A esas ev zaten şikesayeta tu dixuyayî be. Ya şikestinê zehmet e lê gelek însan yanî rûbirûyê gelek zehmetiyan tên. Fe normal e yanî. Di nava karê ragihandinê de û taybet karê yanî tu nûçegihanek jin bi ji bo ajansekî jin kar bike ev yanî cuda ye, cudayê ragihandina giştî ye. Çima yanî cara yekemîn li Rojava ragihandinekî jin çêdibe, çapemeniya jin li vê derê tê aktîfkirin û ew jin yanî wekî ez jinek im ez ê rahêjim wê kamîrê û wê maykê xwe ez ê herim berê xwe bidim jinek din. Ew jina hanê wê çîroka xwe ji min re bêjin. Yanî gelek jin dixwestin çîrokên xwe bêjin û geleka jî got. Lê hinek ji wan piştî ku me muqabele çêdikir, me çîroka wê yanî nas dikir. Piştî ku her tişt digot, daxwazên xwe jî danî ser ziman. Lê piştre digot na min dernex çê nabe yan jî wê tadeyekî li min bê. Ez ê rastî tundiya mêr werim. Yanî bûyerên bi vî rengî gelekî çêbûne. Bes ev bes ev nebû asteng ge ez hew nema herim çîroka jinekî dinê çêbikim. Sorgul niha ez vê ji te bipirsim. Ji zehmetiyên ji jin wekî rojnamevanek li vir zêdetir niha em zanin pê jin di hemû qadî di gava ku dest bi karê xwe dike rastî zehmetiya tê. Ji zehmetiyên em bêjin gotinên civakê ji hişmendiya civakê zêdetir tiştekî din li vir heye. Bêderfetî. Gava ku bêderfetî jî bi ser vana di zêde bibe ew cuda yî. Ca êşa te dibe di qatî wê ne û heyana jî tu vê êşê dikişînî. Yanî erebe tune, teknîk tune, bi maykekî dibe ku derfetên herî biçûk esas em bêjin ne maykekî dibe ku mayk ter tune be. Tenê tu bi telîfonê a muhim tu wê bûyerê ragihîne. Bi di ragihandina yanî azad li Rojavayê Kurdistanê jî bi van derfetên xwe biçûçik li vê derê dest pê kir. Ez hinekî dixwazim tu behsa bêderfetiyê ji me re bike. Niha rojnamevan li Rojavayê Kurdistanê hem di nava bêderfetiyekê mezin de karê xwe didin meşandin yek, di do wekî rojnamevanên cîhanê tevî mafê wan nayê parastin. Yanî tenê li Rojava mafê wan tê parastin. Ema derkevin ji dervî Rojavayê Kurdistanê mînak ez bêjim. Derkeve Başûrê Kurdistanê li ser sînor bê girtin kesî jê xwe jê nayne û ti dewlet jî nikare tiştekî jê re bêje. Çiqasa êrîş ser rojnamevanan li vir pêk hatin. Çiqasa rojnamevan di nava van pêngava de şehîd ketin. Ez hinekî dixwazim tu balê bikişînî li ser van xala esas yan jî balê ji balkişandinê zêdetir tu wan kêliyan zindî bikî carek din ji me re. Yanî bêguman karê ragihandinê ne karekî wilo hêsan e tu bike. Rahiştina kamîrê û çûyîna ser bûyerekê, şopandin û belgekirina bûyerê ne tiştekî wilo ji rêzê ye ku tu hema bêje nûçeyeke yan jî dosyeyeke çêbû û derbas bû. Na ne wilo ye. Yanî li vê derê destpêkê hevalên berî me jî ku dest bi karê ragihandinê kirin li vê derê ne kamîreyên wan hebûn, ne maykên wan hebûn, ne standên wan hebûn, ne tiştek yanî li ber destê wan tune bû. Tenê telefon hebû yan jî kamîreyên kevin hebûn. Ev CD tiştên bi vî rengî hebûn. Wana wilo dest pê kir û di xaniyên ax de perwerdeya xwe yî ragihandinê dîtin. Yanî ev tiştekî gelekî girîng û gelekî bi nirx e jî. Yanî wekî rojnamevanên dewletan yan jî cîhanê li zanîngehan belkî nexwendin û li ber destê pisporan ev kar nekirin û nebûn rojnamevanên ewqasî mezin. Lê li Rojava bi destpêkirina şoreşê re ev jî yanî di warê ragihandinê de şoreşek jî pêk hat. Yanî belkî berî bi destpêkirina şoreşê re çend kes hebûn, çend rojnamevan hebûn. Lê niha welleh zêdetirî 400 500 rojnamevan li vê derê hene. Û bi derfetên herî kêm jî dîsa karê xwe dikin. Erê em di nav şoreşê de ne lê her tişt ji bo rojnamevanan nayê pêşkêşkirin. Yanî belkî hin derfet hene lê ew derfetên wilo derfetên gelekî pêşketî bidin te meseleyên çûn û hatinê ev heta niha gelek rojnamevan û jê em jî zehmetiya wê dikişînin. Yanî ez bînim bîra xwe û bîra we jî yanî carekê ez diçûm nûçeyekê min ê bi jinek aşûrî re çêkiriba. Ji ber ku dinya gelekî germ bû, havîn bû û pileyên germahiyê gelekî bilind bûn. Yanî ez dimeşim, ez bi bêderfetiya difikirim. Yanî gelek rewşa me yanî bêderfetî tişekî yanî gelekî nexweş e rastî jî. Ez dimeşim bin wê germê de hêsrê min û xwêdana min her du tevlî hev bûn. Yanî nizanim ez çawa pênase bikim lê erê gelek gelekî zehmet bû. Lê ev nebû asteng ez xelas ez li vê dirê bisekinim ka ez ê bihêlim saetekî din bihêlim saetekî esrê yan jî serê sibeha ev min negot. Min dewam kir. Min dewam kir min çû çîroka wê jinê guhdar kir, belge kir û wilo yanî parve kir yanî. Ew jî yek ji mînakên em bêjin Yê berxwedaniyê ne ku tu jî bi seda wek te henî yanî niha. Erê yanî gelek rojnamevan heta ana hene heman zehmetiyar û belkî jê zêdetir jî rûbirû dimînin. Rojnamevan li vê derê gelekî hatin hedefgirtin. Yanî ji ber ku li vê derê rastî jî yek yanî ragihandina azad e û çapemeniyekî jin e. Çi bûyer çê bibin bi wê rastiyê. Bê ku tiştekî jê kêm bikin, piştî ku bê ku tiştekî jê veşêrin, aliyekî binixumînin, aliyekî pîne bikin, na wilo çênebû. Bûyer çawa çêbû, kî bû kî bû hedef, kujer kî ye, yanî çi çêbû bi wê rastiyê radigihînin. Niha di Şoreşa Rojava de gelek hevalên me yê rojnamevan yanî nêzî 40 rojnamevan gihan asta şehadetê. Şehadeta wan jî bêguman yanî yê ku şerên li dijî DAIŞ'ê dişopandin hatin hedefgirtin. Beşekê din jî di şerê li dijî yanî di berxwedana li dijî dewleta Tirk de demê ku dewleta Tirk êrîşî Rojavayê Kurdistanê kir li wê derê jî şehîd ketin. Yanî rojnamevan li vê derê bi rastî nayên parastin û mafê wan qet nayê parastin ana. Her dibin hedefa êrîşkaran li vê derê. Û ev saziyên mafên rojnamevanan diparêzin wana li vê derê wekî şehîd nabînin. Yanî wan nas nakin eslen. Ev yanî bêmafiyek e. Yanî karekî yanî bêexlaqiyek li dijî van rojnamevanan. Ma ev rojnamevan ji ber xwe şehîd neketin. Hema li mala ne ku li mala xwe bûn û rûniştî bûn û hatin hedefgirtin na. Di şer de demê ku rastiya bajarên xwe û wan şervanan belge dikirin hatin hedefgirtin û yanî şehîdxistin. Fa ji bo wê yanî gerek Yanî ev 14 salên şoreşê derbas bin, nav 14 salan de. Nêzî 40 rojnamevan şehîd ketine lê divê ku mafekî van rojnamevanan hebe dosyeyên werin dosyeyên wan werin vekirin, lêkolînkirin û mafê wan werin parastin. Yanî ev neheqiyeke li dijî wan. Belê. Sorgul ez dixwazim vê ji te bipirsim niha. Hevalek rojnamevan hevalek bi hevalek jin bi yanî ferq nake. Yê ku tu zan pê di nava ewqas şert û mercên kêm de û ya bi asta şehadetê kî herî zêde wilo niha di bala te de mayî ku yanî bi derfetên herî kêm û di encama wê em bêjin wê israr û berxwedana xwe de giya asta şehadetê jî û helbet tevahî rojnamevanên li vir ê ku şehîd ketin yanî Bê maf yanî mafê wan esas di tevahî cîhanê de wekî mafê rojnamevanekî nehat parastin û dosyeyê wan jî venebûn. Lê belê hevalek em dixwazin tu behsa bîranînekê wê bike. Em wê bibîr bixînin. Yanî cihê rêzdariyê ku mero gişa bibîr bixînin lê di biko mero gişa nas nekî jî ev jî heye. Di kesayeta yekê yekî de mero hinekî yanî wan gişa bibîr bixîne. Cîhan Bilgîn. Ji ber ku hevala min ê herî nêz bû û me demekê xweş bi hev re kar kir. Yanî ew jî erê bi xwe ji Bakur bû lê bû perçeyek ji şoreşa Rojava. Tevî ew qase zehmetiyan, tevî ku sînorên di navbera Kurdistana ku hatiye parçekirin de hatî dayîn, tevî ew qase em bêjin zehmetî û astengî û Êrîşên hikûmetê, êrîşên dewleta Tirk û her wekî din jî û astengiyên ku çêdikirin lê dikarîbû xwe bigihên Rojava. Xwe gihand Rojava û gelek bûyerên li vê derê dişopandin. Yanî te te ajansek vekiriba yekser nûçeya ku derdiket pêşiya te te dizanîbû ku ev cîhan çêkirî. Cîhan Bilgîn çêkirî. Yanî nûçeyekî wilo bi rih bû. Yanî te dizanîbû destên jiyan. Ji dil û can. Yanî xweş hatî nivîsandin, xweş hatî hûnandin. Ew di nav gelek zehmetiyan re derbas bûn. Gelek şerên ku çêbûn, bi gelek kêmderfetiyan de me bi hev re ev kar da meşandin. Yanî ji bo min ew mînak e, mamosteya jiyanê ye û Bi rastî jî rojnamevana herî jîr û herî xwedî israr a xwegihandina rastiyê ew e. Em vegerin cem cem te ca Şahîn niha. Yanî we gal me tevan jî me behsa gelek xalan kir û ev xalên bi rastî jî ku him bi êş bûn him jî bi wê êşê ku bû hêrs ji me re û heya roja îro me xwe li ser nigê xwe girtî. Yanî Ew êşaya ku mamosta anî ser ziman giriyayê. Sorgul nege hinek cara giriyayê dibe tu çend cara ketibe hepsê di zindanê di yanî helbet bi sedan kesên ku wilo hene hiştine heya roja îro ev berxwedanî berdewam bike û bi saya vê berxwedaniyê û vê israrê yanî ev şoreş mayînde maye. Ez vê mijarê pirs bikim niha Sûriye bi tevahî di nava geşedanên gelekî hesas re nêzîk dibe û niha li vir em bêjin peymanek hat çêkirin di navbera Qesedê û HTŞ'ê de. Li gorî wê peymanê niha saziyên heyî yê Rêveberiya Xweser û saziyên Bakur Rojhilatê Sûriyê ne tenê yê Rêveberiya Xweser, li gorî wê peymanê hêdî hêdî entegre dibin. Yanî dem cî nava saziyên din dibin. Li vir tiştek heye esas. Ev demca ku çêdibe bi dilê yanî dibe ku bi dilê hineka bijî lê Ne bi dilê gelek kesan e ku ev demê çêdibe ji ber ku gelê me yê Rojava yanî bendewariyên xalên hîn mezintir, bendewariyên destkeftiyên hîn mezintir bûn ku têkevin destê wan a di dilê hineka şikestiyê gelek jê bêhêvî ne. Gotina we ji bo wan çi yî? Yanî te bi xwe gelek êş dîtî esas. Lê tevî wan êşangişa heya roja îro ev tekoşîn hatiye û bi sedan malbatê me yê bi vî rengî jî hene. Got rastî lêdan, îşkence, got em bêjin yanî polîsên hikûmeta Sûriyeyê bi ser wan digirtine lê dîsa jî ew malbatanan li ber xwe dane. Gerek ji niha şûn de bi rihekî çawa tev bigerin ji bo ku destkeftiyê me heyî ji destê me nerin. Li gor nerîna we gerek rihekî çawa tev bigerin li gor wî rihî? Mesela heval Sorgul qala meseleyê êşa xwe û derdê xwe nê ê ser ragihandinê û yanî bi deha wek wê êş kişandine me hinek xwest ez hinekî ser awê wek bê zêde bikim. Çima mesela ê ragihandinê tim rastî kuştinê tê, tim rastî qehrê tê, tim rastî hedef, çima rastî hedefê tê meselen taybet ragihandin. Ji ber ragihandin ew ew tiştê heqîqetê gi her kes lê lê lêkolîn dike û lê digere, ew ragihandin wî tiştê gi dinya alem giş lê digere dire derdixe ber çava, ji bo wilo rastî hedefê tê û ji bo wilo heqê ragihandinê jî ti car nayê parastin. Û tişkî din jî heye, çi tiştê heye yanî bê tekoşîn û bê te'b Tu xwêdarê di ber di nedê, tu nagî hedefa xwe. Çi tiştê tekoşînê yî. Meselê ziman hevala me anî ziman, hevala Delal anî meselê ziman. Tu di welatekî te jiyan kirî tu tune yî. Tişkî te tune yî yanî te qebûl nake. Te dît bê yek a, tek al, tek reng, tek ziman. Te hatî tu jêr dibêje ez şirîkê te vî welatî min. Wê çawa te qebûl bike? Te qebûl nake. Mesela 2008 Min medresa Ocalan li mala xwe vekir. Em heft şagirt, 11 şagirt bûn. Bi bi çûçka û ê wek me. Em, em di nav hev de bûn. Di mala xwe de min medresa Ocalan vekiribû. Wextê ez hatim girtin got te medrese di mala xwe de dibistan di mala xwe de vekirî. Min got na. Got ez zanim tepreşk di mala te de tê zimanê kurdî hûn didin. Ê got kê min got wele na min got ez zarokê xwe tenê dielimînim. Ê got kê got kê te elimand zimanê kurdî. Min got wele ez zarok bûm yekî yekî mele em elimand. Te dî ev tişt mişt tê lo tim em dixin histê mela de. Ji ber mele hinekî zêdebûna wan û naskirina wan di tişta de zêdetir e ji ber xwendevan in. Ê got ka ew mele ka ê min got ez di vî emrî de mele di ku de yî mele mir. Yanî ji bo ez qut bikim min got mele mir. Ez teqrîba du meha jî ez di zindana Sûrî dimam ji bo wilo, ji bo vî kar û xebata siyasetê û ji bo a zimanê kurdî. Belkî xalekî te jî heval Lorîn me medrese me ev naylon me dikirî, me qelemê şinyar dikirî, me li mala xalê te jî carekê bi şev pê diman mal mal digerand, me zimanê kurdî dieliman derna jê malna berra me jî dida. Erê rast e. Digo Em jî dinya rastî bûyerê digo wilo hatin. digo ka hûn li ku ne û dinya li ku yî û zimanê kurdî li ku yî. Zimanê kurdî hûn ê ka we çi jê derkeve tiştek jê dernakeve. Em îro dinerin bi berxwedanê û bi tekoşînê me giyandî vê astê û em ê hîn jî li ber xwe bidin û û ti kes nikare yanî erê em meseleya entegresyonê ana li darê em ê bi wî rihî tekoşîn bikin. Belkî ana hinek hene dibêje wala em entegre bûne ji ber meselê entegrê be gelek însanê me gelek miletê me fêm nake. Em jî dibêjin entegresyona demokratîk. Demokratîk gerek em her hevokek wê em ji hevdû derxin, em şerh bikin, em nas bikin, gerek em tarîxê zanibin, em em pêşeroja xwe zanibin û em paşeroja xwe zanibin bê em ji ku hatine. Gerek em vê jî zanibin. Em vê jî zanibin bê çima alem şerê me dikin mesele. Çima alem ji dûmê dinyayê şerê miletê Kurd dike. Gerek em em qîmetê vê axê jî nas bikin. Alem qîmetê vê axa me nas dikin. Meelesef gelek ji me qîmetê vê axê nas nakin. Divê em nas bikin çima xelk ser axa Kurda 700 salî vî şerê navnetewî giş xwe li me dikin yek li ser axa me wel vî şerê xwe li dar dixin. Sêr bê miletê me nizane çima ev şerê meselen Sykes-Picot bi heg Lozan be heg nizanim ev şerê gi çêkirin bi 700 salî çê dikin. Ma ne gerek em tarîxê zanin çima gi çê dikin. Anha jî alim ji me re dibêjin wele yanî meselê entegresyonê fêm nekirine. Em jî bi entegresyonek demokratîk. Em wan wek hev di welatekî hevbeş de em ê jiyan bikin û entegresyonek demokratîk ez û te wek hevdû me vî welatê de ava bikin, di vî welatê de jiyan bikin. Dinya alem ji me re dibêje çima em welatekî mesele xweser bi Kurda. Em ana bên û lêkolîn bikin Rojava ne wek mesele Başûr e. Mesele Başûr xweser Kurd in. Mesele Rojava ne xweser Kurd in. Hemû pêkhatî tê de hene. Ermen tê de hene, Siryan tê de hene, Ereb tê de hene, Kurd tê de hene. Tu nikar welatekî xweser tê de ava bike. Yanî nikar heqekî kesekî di bixwe. Na tu nikare yanî xwedê tu însanek demokratî be û tu welatekî demokratîk dixwaze Gerek tu van miletê dor ez ji bo çi ew tê hinek dibêjin tek al tek ziman çima em xwe aciz dikin. Gerek em ser xwe jî qebûl bikin miletin din jî miqabil me li ser vê axê jiyan dikin em wî miletî jî tu kesekî demokrat e tu sîstemek demokratîk ava bike divê tu ev miletê cîranê xwe li tenişta te bi te re jiyan dike bi te re jiyan bike. Tu wî qebûl bike Tu welatekî rengo rengo tu ava bike. Ne welatekî xweser wela kurd tenê tê di jiyan dikin tu nikar vê. Tu nikar welatekî wilo ava bike. Miletê derdora te jî heqê wê heye li ser li ser vê axê jiyan bike. Yanî qedera me û vî miletê ku anha di vir li ser axa Rojava jiyan dike qedera me wan bi hevdû girêdayî. Di tarîxê de qedera me bi hev girêdayî û qedera me bimîn bi hevdû girêdayî û li ser vî esasî em ê kar û xebata xwe bikin, ragihandina xwe pêş bixin, hereka jin pêş bixin, demokratiyê li vê de çêkin. Gerek em ji her kesî hez bikin. Ne hema ez ji xwe tenê hez bikim, rengê xwe tenê derxim ji derve û rengê dijî çima madam em dibêjin em miletekî demokrat in, em her kesî hemêz dikin û her kesî li cem xwe qebûl dikin. Divê em her kesî qebûl bikin û bi hevdû re jiyan bikin. Em nizanim bi erebî dibê hedîqe ji her parkekê ji gulê reng hemû rengê gula tê de ev kesk û sor û zer hemû renga em tê de çêkin gibihna xweş jê bê. Ne ez gulekê tenê tê de biçînim ew guleya jî mesela bihar tê ziftan tê geh iş dibe geh şîn dibe. Her gulek wextê wê heye. Em vî welatî ser vî esasî ava bikin. Helbetê tiştek jî bê te'b nayê. Her tişt bi tekoşînê tê. Me mala jinê ava kir, me tekoşîn kir, me mala gel ava kir, me tekoşîn kir, me xwe e'lan kir. Wek miletekî Kurd em hatibûn fetisandin, em hatibûn windakirin, tarîxa me winda kiribûn, zimanê me winda kiribûn, dîroka me winda kiribûn. Em îro di nava dinyayê gişî de hatin xuyanê kirin, helbetê bi tekoşînekê em şehîdê xwe jî ji bîra nekin ku bi saya şehîda îro em giyan vê astê, gerek em tim wan bîra xwe dibînin û em li wan xwedî derkevin, li zarokê wan xwedî derkevin, malbatê wan xwedî derkevin, em wan ji bîra nekin û her cara bibe wextê meselen şehadetê wan tiştan em em zanibin ku em îro bi xêra wan giyan vê astê. Ku ne şehîd ba em nedigiyan vê astê. Belê ev tiştekî ku meriv nikare jê înkar bike. Mamoste Delal em werin cem we niha. Me behsa xalên entegrasyonê kir û we di nava axaftinê xwe de anî ser ziman ku we di dibistana de saet yanî saetek kurdî bi du saet kurdî bin yanî ev zehmetiyana di destpêkê de hatin dayîn. Niha di em bêjin nava vê peymana ku hatî çêkirin de gelek hewldan hebûn ku dîsa bi vî rengî bihêlin ku tenê saetekê zimanê kurdî bidin. Ev ji vêna zêdetir esas mero vê bipirse. Gerek mero tekoşînekî çawa raber bike? Erkê ku dikeve ser milê gel de ku bibin alîkar bi rêveberiya xwe re. Çi ye ku zimanê kurdî ne tenê saetek be di dibistana de. Em wan zehmetiyan yan jî ji wan zehmetiyan zêdetir em wan demên han careke din hêlin dubare bibe. Gerek gel tev çawa tev bigere. Ji ber te behsa xalekê kir ku Kurd li beramberî Kurdekê bê çima tu zimanê xwe dixwîne. Gerek ev hişmendî çawa were guhertin. Erka dikeve li ser milê gel di bi tevahî çawa bi ji ber ku niha em dizanin pê sîstema rêveberiya xweser bi vî rengî bû. Zimanê erebî, kurdî, siryanî hebû. Gerek ev sîstem çawa bê rûnişkandin da ku em bêjin entegrasyona demokratîk. Yanî em vê navê lê bikin esas. Ji xwe em bên navê entegrasyon yanî saziyek me heye, saziyek wan heye bi hev re em ê saziyeke nû ji her du nayê a wan bê a xwe ser bi me ferz bike ji xwe ji binî de ev navê ne entegre ye. Ev wek destpêk. A di dua bê çawa zimanê kurdî em bêjin hate qebûlkirin di madeyeke destûra Sûrî de ku zimanê gelekî ye di fermî di hundirê Sûrî de. Lê divê ku bibe zimanê duyem di hundirê Sûrî de bê çawa nifşekî sax ji refa yekê heta zaningeha bi zimanê xwe yê dayikê xwendin, em dibêjin zimanê dayikê. Pirsgirêk li ku yê ku gelek miletê me ji wa werê em kurdî destpêkê wilo bû, ji warê em kurdî didin ereba jî, didin siryana jî û didin ermena jî. Ya tu dibêjin zimanê dayikê yanî ew pêkhateyê her yek wê bi zimanê xwe bixwîn. Heta hêdî hêdî nas kirin. Dema ku em dibêjin divê ku zimanê kurdî bibe zimanekî fermî, ji xwe berî demekê ne zû di îtîraf bi şehadê me yê Rêveberiya Xweser bi giştî hat kirin, hate naskirin di hundirê hikûmeta Sûrî de em bêjin ev bêjina îtîrafek pê hat kirin. Tevî ku heta astekê tu hişmendiya me wan naş bi hevdu di gelek xalan de em dijî hev in jî lê ema em bêjin ew 14 salê şoreşê vala vala neçû ew kesê ji îtîrafê ditirsiyan te dî ev nîqaş jî di civaka me dihate çêkirin zarokekê malbatekê zaroka xwe çand a di neçand di gelek nakokiya dijî me jiyan dikir ji bilî gite karê. rêveberiya dibistana yan rêveberiya peymangeha yan rêveberiya zanîngehê dikir di civakê cî divê tu biba bersiv ji hemû bersivên civakê ku divê tu cihê wê ba yanî. Em bên ser mesela hevala me anî ziman got meselê em li vê de di nav hev de kurd û ereb û bi vî rengî ji xwe yanî meselê di 1962 û sisiya de her kes nas dike mesela şirîta erebî ku seraserî sînor hate dayîn û kesên mexmûrî ku di ava Feratê de bi zanebûn hatin bicihkirin li vê de ew ji xwe siyasetek cuda bû ne. Bi armanca qirkirinê. Bi armanca qirkirinê bandorayê heya vê deqa ana ku em tê de jiyan dikin, xuleya ku em tê de jiyan dikin bandora wê heye. Em bêjin erê em bêjin na. Ji ber ku em wek gelê Kurd em em pir aştîxwaz in, em her kesî di nav xwe diqebûl dikin. Lê em bêjin wek rengekî dîrokî, dîroka tu kesên bi vî rengî ji ber heta ana erdê wan kesa li ser navê xwediyê wayî ê esasî ye, kesên Kurd in yanî her kes dizane. Meselê me em em tim jî dibêjin sê heb birîndar derbasî cihekî, derbasî nexweşxaneyekê bin. Ê herî rewşa wî zehmet kî ye? Divê destpêkê ew bê dermankirin ne. Di vê qonaxa ana de di destpêka şoreşê de ê Kurd ew ê herî herî divê rewşa wan hatiba zelalkirin, hatiba dermankirin. Rewşa wan divê piştî vê şoreşê em ne eynî vegerin sîstema berê wek got şoreş çênebû, wek ev qas şehîd nehat dayîn, wek got ev qas kar û xebat nehat kirin ji xwe ji binî nayê qebûlkirin. Divê got rewşa Kurda bê çareserkirin, wek gelê Kurd Ji hemû mafê xwe yê bingehîn ez wek kurdxwaz ya kurdparêz ez zimanê xwe yê kurdî biparêzim, di hemû saziyê xwe yê civakê de, di hemû qadên perwerdê de heta ku rewşa ku em gihanê bi hezarê mamoste, bi hezarê xwendekara di 14 sala de derbas bûn, fêrî xwendin û nivîsandin, xewnê me yê ku em bi zimanê xwe yê kurdî bixwînin zanîngehê me, êdî îro roj em mastira xwe bi kurdî dixwînin. Ev tiştekî dihêli ku kar û xebat heya heya bê kirin ji bo ku em mafekî xwe wek zimanê dayikê di hundirê Sûriyê de bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybet em rengekî Kurd di hundirê Rojavayê Kurdistanê biparêzin. Ev divê ku têkeve destûra Sûrî de bi rengekî fermî bê bê naskirin ku hemû ji hemû cîhanê re ku na bê naskirin 20 sedî 30 sedî ji gelê Sûrî ku pêkhateyê Kurd e mafekî way rewa ye bingehîn heye ku xwe biparêzin, zimanê xwe biparêzin, çand û dîroka xwe biparêzin ku em neyên winda. Gel gerek çawa nêzîkî vê meseleyê bibe esas? Ji xwe pirsgirêka me yî destpêkê ev e ku ji destpêkê em yek ba na wê wê pirsgirêka me ne ev ba bibûrîn ji vê gotinê lê me ev êş gelkî kişand. Berî salekê sal û nîvekê Kongra Yekîtiya Kurda jî çêbû ser esasê wê yek deng bi lê ema mixabin dîsa jî yê ku li ser xerakirinê jî dibe ku kar dikin heyî. Hemû partî civiyan ser esasê wê yek gotina Kurdî bi lê mixabin ew jî bi cih nebû. Lê di encamê de civak bi giştî dema ku xwe wek Kurd bibîne divê ku xwedî li zimanê xwe derkeve, xwedî li dîrok û çanda xwe derkeve. Ev gelek perwerde em bêjin heta astekê em ne zêdî 70 sedî jî civak bûye hatî guhertin. Ew ew hişmendiya eşkî di aliyê Kurd zimanê Kurdî de dibêje hate şikenandin lê ema hîn jî ji me re divê. Hîn jî ji me re divê divê ku her kes berî bê ez Kurd im gotinek divê gotinek heyî dibêje nebê ez Kurd im madem ez nizanim Kurdî bixwînim binivîsim çê nabe dibê ji ez Kurd im. Bi giştî civak divê vê nas bike heta ku xwe weke Kurdekî binase. Ji ber ku gelek ev nîqaşî hate kirin zimanê me Kurdî ne zimanê perwerdeyî, ne zimanê zanisteyî, ne zimanê bîrkarî ye lê di minhacê xwe de Di pirtûkê xwe yê Rêveberiya Xweser de me isbat kir ji her kesî, ji hemû cîhanê re ku zimanê me yê kurdî zimanê perwerdeyê ye, heta masterê jî îro roj em bi zimanê kurdî dixwînin. Em bi rengekî azad bi zimanê kurdî bi çi gotina heye em bi azad bi kurdiya xwe dixwînin. Kesê ku digot ev zimanê ne zimanê perwerdeyê, ev tenê bersiv ji war e ku zimanê kurdî Ku karê cihê xwe di hemû qadên cîhanê de bigire. Baş e. Sorgul em werin cem te jî, em vê ji te jî bipirsin êdî em bernameya xwe bi dawî bikin. Niha di nava vê entegrasyonê de rola dikeve li ser milê rojnamevanan çi ye? Bi rastî. Ji ber niha li vir êdî em dibînin ku rewş çawa tê jiyankirin. Li aliyekî qetilkirin çêdibe, li aliyekî din jî bendên peymanê tên pêkanîn di navbera Qesedê û HTŞ'ê de û li aliyekî din jî em dibînin ku şerekî cîhanê ango em bêjin şerê Amerîka, Îsraîl û Îranê esas bandora xwe li ser Sûriyê dike. Mero kar wilo şîrove bike. Ji ber wê na tu wek rojnamevanekî çi dibêjî ku gerek em çawa tev bigerin û ya esas ew ku gel çawa guh nede kesekî ango ragihandinekê ji dervî ragihandina xwe kesekî esas negire. Ji ber şerekî taybet yê herî esasî û sereke di rêka ragihandinê de tê kirin. Ji ber wê tu wek rojnamevanekî çi dibêjî? Di oxira vê şoreşê de gelek rojnamevan şehîd ketin. Hevalên me bûn, em bi hev re me kar kirî, me rastî şopandî, me ev ji gel re ragihandî. Yanî gel gerek di vê baweriyê de be. Yanî ev rojnamevanên wan yên ji Rojava ji nava gel in. Yanî êşa ku dikişînin gel jî wê êşê dikişîne. Rastiya ku ew derdixin yanî gerek gel bizanibe yanî rastiya me ev e. Yanî anha gelekî şerê ragihandinê tê kirin. Yanî esas ev ne tenê li Sûriyê, li ser asta cîhanê jî şerê herî bi bandor şerê ragihandinê. Êdî ne şerê çekayî, ne şerê kîmyasalê û ne şerekî din ê. Eger tu bixwaze gelekî têk bibe, niha di vê wexta me de tê biriya ragihandinê wî têk bibe. Tê bûyerekî ku çê nebûye yan jî ku çê bûye tê hinek tişta li ser zêde bike tê wê bide. Yanî anha ev çapemeniya zer bandora xwe gelekî li psîkolojiya gel kiriye. Yanî hema tu malperên civakî vedike em bêjin Facebookê, Instagramê, Twitterê û gelek yanî malperên din ên. Tu vedike gelek bûyera tê dibîne. Tu dire tu li rastiya wê digere, tu lêkolîn dike, tu dibîne qet tiştekî wilo jî tune yî. Yanî ev hikûmet û ragihandina derve jî. Yanî ew qase pere didin kesên ku rastî jî ne rojnamevan in lê rûpelan çêdikin, rûpelên derewîn çêdikin, bi navên cuda çêdikin. Carna bi navê Kurdan jî çêdikin rûpelên xwe yên ser Facebookê û Instagramê û gelek rûpelên din ê jî. Rûpel bi navê Kurdan in û em bêjin biriya wan rûpelan êrîşî Kurdan dikin. Lê esas xwediyê rûpelan ne Kurd in. Ev gelekî yanî hatî jiyankirin û me dîtî jî ana tu here Facebookê veke gelek rûpelên hene bi navê Kurdan in lê bi navê kesê Kurdan in yanî lê ti rastiya wê û ragihandinê û Kurdan pevdû tune ye. Ev êrîşekî li dijî Kurdan tê kirin. Di vî şerê dawî de jî yanî şerek Şerekî psîkolojîk yê herî dijwar hat jiyankirin. Taybet ev bûyerên dawî de yên ku Rojava pê re rû bi rû ma. Gel gelekî hat xapandin. Ji ber çi yanî li ragihandina xwe ve nedigeriyan. Yanî her tim ragihandina dijmin gelekî bandor li wan kir. Lê ez dixwazim vê bêjim yanî kesên ku ji bo we, kesên ku ji bo vî gelî Kar kirin, di rojên herî zehmet de hebûn, di kêliyên herî zor de li ser riyan bûn, li dijî êrîşan em bêjin bi israr diçûn ser karên xwe. Ji bo vê şoreşê, ji bo xatirê vî gelî, ji bo xatirê derxistina rastiya vî gelî şehîd bûn. Gerek gel wan bawer bike. Fe ji bo wê yanî ev gelekî girîng e. Gel Divê ku ragihandina xwe guhdar bike, taybet Rojavayê Kurdistanê. Rewşekî wê gelekî nazik re derbas dibe û gel pêwîstiya Rojava bi gel heye û pêwîstiya yanî pêwîstiyek heye ku Rojava were parastin. Niha di qonaxekî gelekî zehmet re derbas dibe. Her çiqasî entegrasyon heye lê dijminên vê projeyê jî gelek in. Her çiqasî ragihandin, ragihandina azad û ragihandina jin van bûyeran dişopîne lê xwedî derketinek pêwîst e. Gerek em xwedî li hev derkevin, xwedî li vê şoreşê derkevin. Xwedî li xwîna van rojnamevanên ku ji bo vê axê xwîna xwe rijandin, xwedî lê derkevin û ev vê axê biparêzin. Axa me gelekî hêja ye. Zêdetirî 15 hezar şehîd li vê derê xwîna wan rijiyayî. Kurd, Ereb, Aşûrî, Siryan, em bêjin ji Elmanya yanî gelek mînakên ku me robîn ser ziman heye yanî. Şehîd Lêgerîn heyî, Şehîd Îvana heyî. Şehîd Lêgerîn ez bawerim yanî ji welatekî derve bû lê Îvana Efrîqî bû. Îvana ji yanî Efrîqiya hat Rojava ji bo parastina vî gelî xwîna xwe li vê derê rijand. Yanî ev tiştekî gelekî bi nirx e. Gerek em wek ragihandin van nirxan biparêzin û herî girîng jî em xwedî li hevdû derkevin. Ragihandina kurdî gerek xwedî li hevdû derkeve ji bo yekîtiya gelê kurd, ji bo yekîtiya partiyên kurdî gotinên wan, helwestên wan, biryarên wan yek bin. Pêwîstiya Kurdistanê bi yekîtiyê bi yekîtiyê heye, bi yekîtiya ragihandina kurdî heye jî. Yanî ya herî girîng ev e. Belê. Lê em vê ji bîr nekin ku hemû her bostek axa Rojavayê Kurdistanê bi xwînê hatiye avdan. Ji ber wêna gelekî pîroz e axa me bi rastî jî. Yusra Ilyas Ez gelekî spas dikim ji bo beşdariya bernameyê ku we derfetê xwe veqetand ji bo me û beşdarî vê şevbihêrkê bûn we ew kêliyên han careke din zindî kirin. A te jî xweş. Belê ev gotina ya ya kurdî ku her kes pê yanî meşhûr e. Mamoste Delal El Haşimî em spas dikin ji bo te jî ku we derfetê xwe da me. Spas xweş û spas ji bo we jî we dema xwe da me ku em tiştê dilê xwe dibînin ziman. Belê ew jî ji erka me ye em li derdê hevdu guhdar bikin û em wan bîranînan bi kesên din jî bidin nasîn bê çawa ev şoreş xwe li ser niga hiştî heya roja îro. Hevkara me Sorgul Şêxo jî ez spas dikim ji bo beşdariya te ji bernameyê re. Spas ji bo we jî. Gelek spas. Her gavek ango her bihustek ji xaka Rojavayê Kurdistanê şahidî ji berxwedaniya ger re kiriye. Cihê ku me bernameya taybet yan ku ev şevbihêrka xwe lê çêkir jî me xwest ku ew jî cihekî taybet di nava vê şoreşê de girtibe ku ew bi xwe jî tabûra Şehîd Serhed ango tabûra yekemîn ya li bajarê Qamişlo hat avakirin ku wê demê şervanên YPJ û YPG li vê derê di nava hev de ji bo ku parastina xaka xwe bikin li vir xwe komî ser hev dût kirin û êdî wekî tabûra yekemîn hat çêkirin. Helbet piştî wêna piştî damezrandina YPJ'ê ji hev cuda bûn lê beriya wêna jî di wan derfetên herî kêm de ku xwe birêxistin kirin û xwe li ser kom yanî xwe komî ser hevdû kirin bi wan derfetan wan şervanan îro ro 14 sal 15 sal hişt ku ev şoreşa li tevahiya cîhanê bê belavkirin û bi saya wan şervanên ku di wê demê de di bin sermeyê de, di bin baranê de, di bin seqemê de, di bin rokê de, di bin germahiya dijwar de ku pêleyên germahiyê gelekî zêde bûn li Rojavayê Kurdistanê, ew şervananan li vê qada ku niha em lê ne perwerdeya xwe didîtin û tevî ku perwerde ji wê demê gelekî zehmet bûn, lê belê ya esas ew ku li vî cihî, li cihê ku me bername lê çêkiriye, di wê demê de xwe birêxistin kirin. Yanî her bihustek Ji xaka Rojavayê Kurdistanê bi xwîna şervanan hatiye avdan û her bihustek jî ji vê xakê şahidî ji wê tekoşînê wê berxwedaniyê re kiriye. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ango şoreşa nozdeh Tîrmehê bû nimûneyek ji azadiyê re û ji jiyana hevpar ya gelan ku hemû gel li vê derê wekî mêvanê me jî anî ser ziman bi hev re jiyan dikin. Em bi hêvî ne ku we sûd wergirtibe anko ji sûdgirtinê zêdetir we Geliyên Rojavayê Kurdistanê û zehmetiyên xweş û nexweş we ji vê bernameyê kêm zêde nasî be. Spas ji bo temaşekirina we her şad û bextewar bin.